Li her cihekê bin dembaş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Rûsya amadekariya avakirina hêzekê ji êlên Ereb li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Feratê dike. Li gel destpêkirina meha Remezanê nirxê kelûpelên xwarinê bi awayekî berçav li Rojavayê Kurdistanê buha bûn. Bi rênmayiyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkarî bi ser penaberên Rojavayê Kurdistanê de hatine dabeşkirin. Dubare silav. Li Kurdistana Sûriyê hêzên Amerîkî hin yekîneyên xwecihî yên taybet li başûrê Hesekê ava dike da ku di bin seywana hêzên Amerîkî de kar bikin. Hêzên Rûsî jî du kom bûn bi serokwezîrên Ereb li dewarê Qamişlo bi heman mebestî encam dane û amadekariya avakirina du hêzan li deverê di çarçoveya Hesedê de ji derveyî çarçoveya Hesedê de tê kirin. Ji dema ku hêzên Rûsyê û Amerîkî derbasî Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bûne û li ser dirêjahiya salên borî her aliyekî ji wan ji ber berjewendiyên xwe û berfirehkirina desthilata xwe li deverên Kurdî gelek caran nakokî di navbera wan de rû dane. Bi gelek şêweyan rêgirî li hev kirine û rikaberiya wan jî li ser desthilatê li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Feratê berdewam e. Herî dawî jî amadekariya avakirina hêzna taybet bi xwe dikin. Jêderna xwecihî belav kirin ku hêzên Amerîkî yên li Kurdistana Sûriyê û Rojhilatî Feratê dimînin, ango li deverên belavbûna hêzên Hevpeymaniya Navdewletî, dergehê tomarkirina navan ji bo leşkeriyê li pêş xelkên sivîl li devera Şedadê ya başûrê Hesekê vekirine, bi armanca avakirina hin yekîniyên xwecihî li derveyî Hesedê da ku di bin sîwana hêzên Amerîkî de kar bikin. Li gorî ajansa Stîp eşkere kiriye, hêzên Amerîkî 350 dolarên Amerîkî wekû mûçeyên her leşkerekî nû ji endamtiya wan yekîniyên xwe re destnîşan kiriye. Li gorî heman jêderê dema xula rahînankirina wan çekdaran jî du meh e. Li baregeha Şedadê ya ser bi hêzên Amerîkî ve li başûrî Hesekê dê werin encamdan. Girêdayî heman babetê Tora Kurdstreet li ser zarê jêderna xwe eşkere kir ku bi biryar ji Rûsyayê efserine Rûsî bo duwem car li gel hejmarek serokhozên Qamişlo civiyane û projeya leşkerkirina zarên êl û hozên deverê di çarçoveya kiyanekî leşkerî ne fermî û bê girêdan bi hêzên rejîma Sûriyê ve yan jî milîsên bi navê Berevaniya Niştimanî pêşkêş kirine. Li gorî heman jêderan efserên Rûsî şêxên wan hoz û êlan agahdar kirine ku ev hêza nû dê bi tenê ser bi Rûsya ve be û biryarên wê taybet ji hêzên Rûsî dê werin der û endamên wê jî dê mûçe û xwarin û alîkariyên xwe ji Rûsyê werbigirin. Herwiha jê derê da zanîn ku ew hêz dê ji 500 ta bi hezar çekdarî xwe bigire. Efserên Rûsî soz dane tu rûbirûbûnê bê tu alî re ji derveyî parêzgehê yan jî tevlîbûna şer nabin ne ku di rewşeke awarte de be. Heman jêderan amaje kir ku ev gav, projeya Rûsî, piştî yek rojê ji vekirina hêzên Amerîkî ji dergehê tomarkirina navên leşkeriyên nû bi armanca avakirina keyanekî leşkeriyê nû ji nişteciyên Ereb li devera Şedadê ji derveyî çarçoveya Hesedê hatiye. Li gorî hin şopîner û şirovekarên siyasî jî armanca Rûsya jî ji vê gav û hewlê ew e rê li pêş Amerîkiyan bo girêdan û nîzîkkirina hin hozên Ereb yên xwedî bandor li Qamişlo deverê baliyê xwe de û rûbirûbûna hewlên Amerîkiyan ji bo nîzîkkirina hin hozên din li başûrî parêzgehê bigire. Li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Feratê hêzên Rûsî û Amerîkî gelek baregehên xwe yên leşkerî ava kirine. Rikaberiya wan jî berdewam e. Her dem û demekê hêzên Amerîkî rê li pêş hêzên Rûsî di dema encamdana dewriyên leşkerî de digirin, astengiyan ji wan re dirûst dikin. Hêzên Rûsî jî di riya alîgirên rejîma Sûriyê re li deverê astengiyan ji hêzên Amerîkî û dewriyên Amerîkî re derdixin. Gelek caran rastî girtina rêyan û avêtina keviran jî tên ta ku xwe vedikişînin. Lê pirsa ku hejmarek çalakvan dikin ha ew e, avakirina van hêzan dûr ji Hesedê û rejîma Sûriyê û tenê ji bo xizmeta Amerîka û Rûsya li Cizîrê û bêtaybet li gundewarê Qamişlo çi nameyê dide? Ji bo gotûbêjeke bêhter li ser her du bêjin biryar siyasetên Amerîkî Rûsî ku dixwazin artêşekê ji. Erebên deverê ava bike ji derveyî Hesede. Ji ber xwe dime cem birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya. Mamosta Fuad dembaş çi hate guhartin, çi di hevkêşa siyasî de pêşveçûn ser erdê çêbûn, navbera Amerîka û Rûsya de çi tiştên nû hene ku di bin mêzê de hatine levkirin ango Dijî hebin proseyê wan heta ku berê xwe bidine êlên erebên wê deverê û artêşan ji wan ava bikin. Dem baş serçave. Bi rastî yanî îro kesek nikare wek divê lêkolîneke kwîr û durist bike li ser karî bide Rojhilata Feratê tê. Lê li gor xwendina me ji tiştêkê çêdibe, belkî gelek cê jî ne di ciyê xwe jî de be. Lê li gor nerîna min yanî ji hevdu cuda ne. Her yek yanî bi rengekî karekî dike. Bêguman stratîjiya Rûsa û Amerîka di rewşa Sûrî de heta niha nebûyî yek. Amerîka Stratîciya wê Îran dayî ber çavê xwe û guhertina siyasî di hundirê Sûrî de wek qeraratê dewlî. Ev Rûsya nedayî ber çavê xwe. Bibîne Îran hevalbend e û pişt pê tê girêdan û ev doza Amerîkî ne dozek mewdûî. Ber vê yekê Amerîka li ser wê programa xwe dimeşe. Wexta ge vî karî dike û xelkê leşkera çê dike ji herêmê, diyar e nu xelkê herêmê hêza Qesedê qebûl nakin. Bi taybetî wexta ge biryar destê YPKê de be. Ez dibêjim Amerîka dev ji herêmê bernade û ji ber gil ser kaniya stratîjî a bi dorê yê yanî mexzûnê stratîjî. Ew ê bixwaze ji xelkê mintîqê vê hêzê ava bike ji bo bê qebûlkirin û bê serêşanî jê re. Hûn dizanin gelek nakokî gelek cara çêdibû di nabêna Qesedê û hinek xelkê herêmê de. Ev stratîjiya Amerîkî di baweriya min de berdewam bike heta bigihê qonaxekê hek ne hêzek yek bijî lê qesedê wê wê hêlê bide alîkî bihêle xelkê herêmê bide û gelek ji xelkê herêmê berê jî di nav qesedê de ne ewana jî ew ê tevî vanê dibibin yanî. Baş e mamosta Fuad, mamosta Fuad ji ber çi hêzekê ji ber ji erebê deverê bi têne dirust kin ku ew bi qesedê nerazî ne. Kurd jî hene ê deverê ê Kurdistana Sûriyê bi wan hêzan nerazî ne. Ji ber çi Amerîka û Rûsya hêzeke taybet ji Kurda jî çênakin li deverê? Ana cem wan dibînin qesedê ew hêza kurdî ye û belkî wexta ke ev danûstendinek dana û dizane li Fransa, Amerîka, Brîtanya li ser rolê ne, dixwazin PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî bigihînin hevdû, îdarak hevbeş çêkin û dikare hêzek hevbeş çêbibe. Ew di wê stratejiyê dişixule. Rûsya di baweriya min de ew îca bazarek din e di navbeyna wan û Tirka de. Hûn dizanin roj bû li hevdû rûniştin, pêr bû li hevdû rûniştin. Tirk dibêjin Rûsya pêk nanî û Tirk naxwaze rejîm bê ser sînorê wê. Ji ber ku hûn dine nas dikin yanî Tirk xwe xwe dibînin xwediyê rikberiya Sûrî. Fe gelekî warid e ku Rûsya hêzek xwe çêke ya ji erêbê mentiqê li wê gudarî bike û wan têxe şûna Qesedê li ser sînorê Sûrî û Tirkî. Ez dibêm belkî di vî warî de ew ê wan bi kar bînin. Baş e gotinek jî heye mamoste Fuad. Ew peymana di navbêna Rûsya û Tirkî de ji bo sînor pêk bê ji ber Tirkî Gelek rexnê xwe dike in we tiştek pê nanî pêk nanî hîna PYD'ê li wê derayî. Baş e, ew ew hêza ku biryar were avakirin ya ku Rûsî dixwaze ava bike ji 500 kesî heta 1000 kesî ye. Zehmet e li ser sinûr tevê were belavkirin yan wê navçeyê bi taybetî. Gotinek jî heye ango şiroveyeke dî Mamoste Fuad dibêje. Ku mebest e Amerîka û Rûsya ji avakirina va hêzan rûbirûbûna hebe bi awayekî ne rasterast yanî dema ku Amerîka û Rûsya bingeh bikevin yê bi rêya wan hêzan ve şerê xwe bikin, rûbirûbûna xwe bikin tişta ku bixwazin bê ku hêzên wan serbazên Amerîkî yan Rûsî jî birîndar bin û ziyan bikê wan. Belê, ji bo pirsa te yî a yekemîn gelo ev hêz 1000 heb bes ji sînor di bin siya hêzê Rûsî de be û hev 10 kîlometra sed hebakî çîk bikin mesafet dî dora 100 kîlometrî ye ji Dirbêsiyê bêje 150 kîlometre û biwezihîne her 50 hebakî nuqtakê de û bêje vayê me PYPK dûr da û vayê hêza gel min gudarî dike ne rejîmê û ne YPK yê. Ev mumkin e di stratîjiya Rûsî de be. Ji ber vê mumkin e ne manayê ew ê her tişt ew ê wek tê dibe. A din ji bo hevdû kevin di baweriya min de li hevdû nakevin yanî Rûsya û Amerîka ne fikireke ji bo Sûrî rabe rewşek wanî xerab çêbibe. Ew ê Rûsya hinek nermayê baş bi Amerîka re bikişîne di van her du mehê bê dij ber qanûna Sêzer û hûn dizanin ev bû 10 ro sehafa Rûsî baş dajo ser rejîmê. Ev ajotina ser rejîmê ji bo xwe nêzîkî siyaseta Amerîkî bike gir nîzam xwe bide ber hela siyasî li Cinêvê. Dexteke li nîzamê ne ew ê dev ji nîzam berde lê nîzam Îran nahêle her Cinêvê, rola Îranê Cinêvê dê tune yê. Îran ditirse ji îtîfaqeke bê avakirin di navbeyna Sûrî de wek qerara xelkê Sûrî de wek qerara 2054 ew ê bilze ew ê nîzam ji destê wê here wê bikarî Îran gelek te'delê tê ji ber vê yekê Rûsya dixwaze anha berjewendiyê Rûsya di Sûrî di pêk hatine dixwaze anha çareseriyek siyasî çêbibe û ji ber vê yekê bi tirsek qanûna Sêzer li ser wê bê tebiqandin eger Rûsya serhişkiyê bike di vî warî de. Baş e mamosta Fedar her çend da xuyakirin jî te got ku Rûsya di dema dawî de dixwaze xwe li siyaseta Amerîkî nêzîk bike da ku fişar li rejêma Esed bike. Cidîbûna Rûsî di wê fişarê de heta çi radeyekê ye? Gelo wê rê bide ku ew qanûn yekbicarî were bicîkirin ser rejêmê de û rola Îranî di vir de Rûsya heta çi radeyekê wê hebûn û rola Îranî qebûl bike wê mecalê bidiye de em bêjin ta ku bi ser rejêmê de ferz bike. Yanî dixwazim tişkî bibêjim, Cinêv ne nîzam hiltîne. Biryara dewlî 2254 ne hilanîna nîzamê. Şeraketiya muarada nîzamê re mumkin e hinek rimûzê nîzamê bên hilanîn bên guhertin wek Beşar Esed û xeyrî wê lê nîzam di bingehê xwe de dimîne û mesalihê Rûsa pêk tê. Lê te'del kê tê li Îraniya tê mesalihê Îraniya têv herin. Ji ber vê yekê Rûsya dibîne îtîfaqiyat neçêkirine li ser demeke 50 salî ew îtîfaqî ew rejîma bê piştî Cinêvê wan îtîfaqiyatana naguhere û ne Amerîka jê dixwaze biguhere û ne Ewropa. Yanî Ewropa û Amerîka dibînin no berjewendiyê Rûsya di Sûrî de pêk bê lê bê Îranê. Girêk di vir de yê. Ji ber vê yekê mumkin e demek bê piştî heger çûn Cinêvê û pêş diçûn mumkin e nakokî di navbeyna Îranê û Rûsya de çêbibe ji ber ku Rûs heta niha bazarê xwe bi Amerîkiya dikin ew ê ev tiştê berjewendiyê wê bibe wek bingehiyek demkî ji bo berdewam bibe û bê serêşanî. Ev mesaelana yanî navbeyna Rûsya û Amerîka lêkolîn gelekî çê dibe û li kêleka wê carna di hevdê mehê de Tirkî jî şirîk in. Ji ber çi li Stenbolê rûniştin hersê ji ber ku heqîqeten ev hersiyana ê li ser erdê biryar destê wan de heye. Hûn zanin hêzê rikberiyê ê eskerî li Tirkî gudarî dikin. Qesdê li Amerîka gudarî dike, rejîm li Rûsya gudarî dike. Ev her siyana rûniştin. Ev bêtir ew ê biryar di destê van her sêya de wî çareserkirina Sûrî û Sûriya bê bi çi rengî bê. Destê muarede de û destê nîzam de tiştek tune. Ê heyê ê ge ewraqa li bin wê hevdûxi kaxeta û hinekî bike Îranê ji ber Îran ew av herî te'delê dê di çareseriyek siyasî li Sûrî de bê avakirin. Baş e, bi vî rengê bi va pêşhatên ku li ser erdê çêbûne mamoste Fuad em karin bêjin çareseriya dawî ji krîza Sûrî re ketiye qonaxên herî nêzîk û dawî de? Belê, bêguman aniha bi wî rengî derê. Yanî ev peymana di Idlibê gi çêbû di navbêna Rûsa û Tirka de û ev zêdeyî bû meh û nîvek berdewam kir, diyar e ino şer sekinî û Qesedê jî bi kesî re bi ne bi rejîmê re şer dike û DAIŞ di herêma wê de nemaye. Yanî her yek anha li ser wê coxrafiya xwe sekinî. Madem ku şer nema, ew ê pirsiyan ser warê siyasî bibe û anha ev pirsiyan bûye ceddî. Heta hinek mesûlînê Amerîkî Jeffrey lê derket berî du meha gelo çareserkirin bi baweriya min de wê di sala 21ê de be. Bi mana heta 21ê de divê ji îro de guftûgo çêbibe ser vê çareseriyê. Ez bêjim yanî îden ketmijûl bûne bi rengek cidî di çareserkirina pirsgirêka Sûrî de bi çi rengî be. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tî gel min bûyî gelek spas. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raportekê de binpêkirina grûpên çekdar derheqê welatiyên Efrînê de di her du mehên Adar û Nîsanê de hatine encamdan eşkere kir. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve di binpêkirin û kiryarên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de berdewam in. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê raportek derbarê binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê welatiyên Efrînê de di her du mehên Adarê û Nîsanê de belav kir. Di raporta Rêxistina Mafê Mirovan de hatiye ku artêşa Tirkiye û grûpên bi ser ve di binpêkirinan de li bajarê Efrînê berdewam in. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê dibêje di her du mehên Adarê û Nîsanê de 96 welatiyên sivîl li Efrînê hatine revandin û çarê din jî hatine kuştin, her wiha 6000 darên zeytûnan jî hatine birîn, ew jî ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve. Ku li gorî raporta rêxistinê di her du mehên Adarê û Nîsanê de grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve 96 welatiyên sivîl revandine û di nav wan de çar jin hene. Her wiha çar kes jî li ser destê çekdaran hatine şehîdkirin ku ji wan jî du kesên bi temen bûn. Li gorî rêxistina navborî ku di çarçoveya binpêkirinan de 6000 darên zeytûna jî li gundê Dêrbelot li navçeya Cindirêsê hatine birîn. Ji bilî dizînê wêrankirina deverên şûnewarî li her du bajarokên Şiyê û Raco jî. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand jî Tirkiye bi binpêkirin û kiryarên xwe hewl dide ku demografiya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê biguhere û grûpên çekdar jî di vî biwarî de bi kar tîne da ku berpirsyariya van karan li stoyê xwe negire û bixwe stoyê grûpên çekdar de. Grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve çar welatiyên bajarê Serêkaniyê revandin ji derên xwecihî ji bajarê Serêkaniyê eşkere kirin ku grûpên çekdar çar welatiyên gundê Katûfiyê dikeve rojavayê bajarê Serêkaniyê de revandin û berev cihekî nediyar ve birin. Her derbarê binpêkirinan de Rewangeha Sûriye Mafê Mirovan jî ragihandibû ku artêşa Tirkiye û grûpên çekdar serokê hozeke mezin ji gundê Mişêrfê ku navî Şêx Ehmed e li gundewarê Girê Spî bi tometa têkiliya wî bi Hesedê re revandibûn û piştî kêmtir ji 24 demjimêran ji revandinê serbest hate berdan. Ji bo gotûbêjeke beter li ser rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku bi awayekî berçav binpêkirin tê de têne tomarkirin û encamdan li ser grûp destê grûpên ku li Efrînê dimînin zebera xwe dime cem birêz Ebdurehman Apo endam li Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Ebdurehman Dembaş ev binpêkirinên ku di dema du meha de eger em bêjin meha Adar û Nîsanê de hê Nîsan bi dawî nehatiye heta weke niha nêzîkî 100 binpêkirinî hatiye encamdan. Sedem jî çi bi vî awayê berçav ku di dema niha de ev binpêkirin zêde bûne. Selamet bin keko. Bi rastî ji wexta dagirkerina Tirkiyê û çeteyên wê ji Efrînê re ji heştê sisiya 2018 û vir de heta niha bî du sal û tiştek yanê rewşa Efrînê gelekî nebaş e. Xerab e û xerabtir derê. Bi rastî ev karê kiryarên Tirkiyê dikin û çeteyên wê ve di derheqa gelê Efrînê de û miletê Efrîn ev dikeve wate qirkirina miletê Efrîn, miletê Kurd ji Efrînê teva. Yanî milet ji Efrînê de nemîne. Lê bi rastî milet ma li ser erdê xwe hinek ji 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 miletê me ma li ser erdê xwe û îsbat kir ino mayî û tevî tê tevî rastî kuştinê tê, tevî revandinê tê, tevî diziyê tê kirin. Yanî bi rastî ma li ser erdê xwe spas ji wan re li wê miletî re ku li ser erdê xwe mane, li ser xakê xwe mane, mehfeze kirine li ser xwe, ew pîroz bê ji wan re wê kara. Lê bi rastî vê demê paşin de ji ji heştê mehê û vir de bi rastî ew ew xaltîka me, dayika me, dayika Kurda Fatme hate kuştin, hate xeniqandin û tevî ku berî vê bi bîstî heyvê jî mamoste ew Elî Elî Ehmed hate kuştin ji meydankê. Bi rastî ev tişta divê yanê bi rastî mal tê meydanê. Yanê çiqa dara dibirin, çiqasa mewdanî çiqasa mala xera dikin, der dikin ev tê meydanê. Pêşerojê de were meydanê. Lê bi Xwedê wexta di kuştinê meriya tê kirin, kuştê di kuştinê vê kesê di nav sal yanê emrê xwe 80 sal in, 75 sal in. Yanê ev ev çi ye? Ev ev ti carî venagerê. Bi rastî Karin tawan in, gerek e li ber dadgeha navdewletî ev werin tawan kirin û werin muhasebe kirin. Bi rastî ev kar wilo derbas nabe. Yanî ji kuştinê xelkê û revandinê xelkê û diziyê xelkê ev tişt lê belê kuştin, şehîdbûna xelkê ev ti carî derbas nabe. Baş e mamoste Ebdurehman, em karin bêjin çi pîlanek li dijî Efrînê niha tê bi cî kirin? Bi taybetî ku tê gotin Çareserkirina krîza Sûriyê ketiye qonaxê dawî de. Beriya te birêz Fuad Elîko bi min re bû, got ku çareserkirina krîza Sûriyê berev qonaxê dawî ve çûye. Çi peywendiya binpêkirinên ku li Efrînê çi din weke te amaje pê kir û dawîhatina çareserkirina krîzê çi peywendî pê ve heye? Bi rastî rewşa Efrînê gelekî xerab e. Rewşa Efrînê jî çareseriyê ji rewşa Efrînê hemî girêdayî rewşa Sûriyê teva ye. Yanî ew Efrîn li halê xwe çareser nabe. Rewşa Efrînê girêdayî rewşa Sûriyê ye. Çareserkirina rewşa Sûriyê çareserkirina rewşa Efrînê ye. Lê belê berî wê gavin dibin, gavin dibin ber çareseriyê derê. Yanî bi rastî Berî vê komîtên çêbûn di navberê Encûmanê û Îtîlafê de, ev komîtên bi kar nehatine nehatine kirin, lê bi rastî di pêşerojê de ê karê xwe bikin. Ji ber ku di bin çavdêriya Emrîka de, di bin çavdêriya hêzên navdewletî de ye. Ev komît ê karê xwe dest pê bikin, yek ji bo Efrînê, yek ji bo Girê Spî, yek ji bo Serîkaniyê. Ji bo Efrînê şeş komît din jî çêbûne. Ji her komîtkê her komîtkê dibe sê endam jê hebin. Lê karê vana heta niha nehatî kirin. Di pêşerojê de ê were kirin. Ev jî gî dikeve xizmetê çareserkirina rewşa Baş e mamoste mamoste Ebdurehman dawîn pirsiyar. Te weke şirovekar û serkirdeyekî Kurd, te çawa rewşa Efrînê dinêrî di pêşerojê de? Çarenivîsa wê wê çi bê li gorî nêrîna te? Bi rastî Efrîn deverek Kurdistanî ye, yanî wek Girê, wek Dêrîkê, wek Qamişlo, wek Hesekê, Yanî bi rastî sê dever Kurdistana Sûriyê hene. Ev em dibên Cezîr yanî tevî Cezîr li vê re û Kobanê û Efrîn yanî ev giştik deverên Kurdistana Sûriyê ji Kurdistana Sûriyê çêdibe. Ev nabê Efrîn ji cudabîna xwe ji Kobanê nabê û Kobanê cudabîna xwe ji Cizîrê nabê û Efrîn bê Cizîr nabê. Yanî hemî gî Kurdistana Sûriyê ye. Yanî çareserkirina rewşa Efrînê Çareserkirina rewşa Sûriyê û rewşa Kurdistana Sûriyê ye. Gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Ku te li gel min bûye gelek spas Mamoste Ebdurehman. Li gel hatina meha Remezana pîroz nerxê kelûpelan li Rojavayê Kurdistanê biha bû. Bêhtir ji nerxê ku PYD dest nîşan kiriye têne firotin. Ji dereke taybet ji Rojavayê Kurdistanê ji ARK'ê re ragihand ku nerxê kelûpelên xwarinê di yekem roja meha Remezanê de wate doh bi awayekî berçav buha bû bo nimûne yek kîloya bacana bi 1200 lîreya Sûrî hate firotin. Ku PYD nirxekî gelek kêmtir destnîşan kiribû. Weke ji dera taybet daye zanîn, lêjneyên taybet bi çavdêrîkirina bazarê yên ser bi PYD ve bi temamî bi erkên xwe ranabin û çavpoşiyê li bazaran dikin. Ew kesên ku pawankariyê ango îstixlalê di nirx û di nirxê kelûpelan de dikin. Naj di ber xwe bidime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo da ku bêhtir ronahiyê bixe ser nirxê kel û pelan de ku ji duh ve yekem roja Remezanê nirxê we bilind bûye tevaya babetin bijin kel û pelên xwarinê yê jiyana rojane. Dara dembaş Em bêjin beriya Remezanê û heta ku duh Remezanê dest pê kir, çi guhartin di nirxê kelûpelan de hate kirin, bi çi rengî ango bi rêje çiqasî li sed bihayê wan zêde bû? Belê spas Zinar. Bi rastî yanî em bibêjin ser li fêkî û keskayê yanî hin jê hin jê buha bûne bi rastî hin jê buha bûne lê hin jê wek xwe manin yanî wek mesele Yanî bacanê sor bi rastî ew bi taybet gelkî buha bûye, yanî bi 1200 î tê firotin li bajarê Hesekê, lê em bibêjin li ser betata yanî hîna 500 î ye weke berê ye. Wekî din goşt buha bûye, buhabûnek hatiye ser goşt û wekî din jî ferûc û mirîşkên sor ew jî buhabûnek hatiye ser wan. Yanî cudahî yanî em bêjin ser ferûcê belkî 200 wereqe hatî ser wê gelkî. Ema be'can pirsgirêk be'can ku ji dervî Sûriyê tê bêhtirîn ew be'can Îranî ne. Lê tişta balkêş li vir Zinar, yanî ew neşra rojane a ku rêveberî de tîne wek nirxê nirxê be'canê sor em ê bibêjin wek îro 925 danî ye. Yanî yanî mifereq bê firotin li dikana gerek ne zêdî 925 a be. Lê îro ro bi 1200 î tê firotin. Yanî mebest jê yanî ev neşra hanê ti wata wê tune yê gava gor wê neyê firotin zinar. Belê. Baş e Dara, li gorî ku dibêje Rêveberiya PYD'ê nirxa destnîşan dike rojane. Ji ber çi bazarê de pabendî pê nayê kirin? Yanî tacir tacir wextê difiroşe xwediyê dikanê xwediyê dikanê nebûyî nirxê ê ê ku bi cumlê mesela bi cumlê daniyê ino ino divê tacir bi cumlê bi 785 bifiroşe lê tacir ne bi vî nirxî difiroşe bi nirxekî zêdî vî nirxî difiroşe yanî wê nêzîkî 900 î ya 1000 î bifiroşe tacir ya 1100 î ê 100 wereqe tenê ji ê dikançîr dimîne mecbûr ew jî ê bi 1200 î bifiroşe. Lê yanî ew kaxeta ku diweqeînin ew em bêjin fatore bi rastî fatora mizewer orta xwe û ê ê ê dikançî çê dikin ji bo xatirê neyê muhasebekirin ji hêla temwînê. Dibêje ev yanî zêdî vê serê bi mir naafitê bikire bi kêfa xwe tu nakire ve hinek dikançî hene mecbûr in bikirin û diweqeînin ser wê fatora a mizewer zinar. Yanî bi vî rengî tê firotin. Baş e em bêjin goşt û ew jî dar e. Ew çi giranbûn tê de ketiye çi goştê balindeyan bê em bijin teyrik, heywan, heywanê mezin. Ew çi giranbûnek tê de heye û çawa tê çavdêrîkirin ji aliyê PYD ve û çi nirxek ji aliyê rêveberiya PYD ve hatiye destnîşankirin jê re û çi guhartin tê de heye? Belê. Bi rastî yanî mesela ferûca û destpêkê de yanî ew nirxê wê ne eynî nirx e wek îro wê yanî rêveberiyê daniye 1400 îro li sûka jî tê firotin dikanê ferûca jî bi 1400 î difiroşin. Wekî din mirîşka sor jî ew jî eynî wê nirxê ê ku rêveberiyê daniyê tê firotin. Ji bilî wê goştê ê sor meselen bi 7400 yê 7400 yê bi nefsa wî nirxî tê firotin. Yanî ti cudahî tune yê di vî nirxî de. Lê dikarim bêjim yanî ferq yanî piştî ketî Remezanê de ji 200 wereqî heya 400 wereqî hatiye ser nirxê goşt. Ew jî sedem yanî xelk bêhtirîn îqbal çêbûye yanî êvarê şîva xwe helbet wê çi mala heyî wê giran çêke we buhabûnek hatiye li ser goşt. Belê. Baş e Dara. Em biherine ser buhayê dolar. Li hember lêreya Sûrî çi guhartin tê de çêbûye? Li gorî ku em bêjin bazirgan bêjin dolar bandor li vê bihabûna ku te behs kir ku 200 300 li leyrey zêde bûye serê kêlwê. Peywendiya dolar pê ve heye yan jî her bi xwe weke xwe ji ber ku daxwazî li ser zêde bûye? Yanî wek îro ê serraf axivî, serraf ji me re axivî got ino ev îşê wê jê tune ye. Yanî dolar berî çend roja bi bi 1140, 140 bû. Nirxê ê nirxê ê bacana ji xwe bi heysedî bû. Îro ro yanî yanî îşê wê jê tune ye. Yanî tişta dibêjin nû ji mesdera wê buhabûn, nû ji mesdera wê çûn û hatina wê kêm dibe li vê derê ew rola mezin dilîze bêhtirîn nirxê ê ê keskayê de. Yanî ew rola mezin tune ye. Yanî ez dikarim bêjim bi taybet buhabûna dolar bêhtir rola xwe dîze di kirîn û kirîna alavên girêdayî bi perçeyên otombîla evana bi rastî ewana tê nirxandin dolar zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ku tu bi min re bûyî gelek spas. Bi rênmayiyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkariyê bi ser tevaya kampê penaberên Rojavayê Kurdistanê de yên li Herêma Kurdistanê hene hatine dabeşkirin. Rêxistina Domîs ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ragihand ku bi hemahengî li gel aliyên peywendîdar li kampa Domîs ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ew alîkariyên ku ji alîkariyên tenduristî, xwarin, pêwîstiyên zarokan bi ser tevaya niştecihên kampê de wê werine dabeşkirin. Her wiha Rêxistina Domîs ya BDKS'ê got ku helmeta dabeşkirina alîkariyan ji roja pêncşemê ve dest pê kir û heta weke îro şemiyê jî wê berdewam bê. Her tiştî ez spasiya Serokê Îqlîmê Kurdistanê dikim û Wezareta Navxweyî ku ji duhî ve em vê alîkariya henê xelkê xwe bela dikin. Di hundirê kampê de jî duhî wezaretê tiştek anîbûn di nişafa cenabî Serok Serok Wezara de anîbûn duh me li kampê jî bela dikin her malekî em deyne devê derî wîne wekû kargirê me wekû hevalê me kewadirê me Trimbêla ve kewadira ve em deyne devê deriyê wana ji bo xatirê her kesekê ev welatiyê me bigihina va tiştê ku ji me re hatine teqdîmkirin. Ya îro jî li vê dê eva dibêjine de komelgeha Qamişlo ev penaberê me yê 2004 ê hinga serhildana Qamişlo çêbûyî li vê dê bi cih bûna. Ev xanê ku çê jî kirine wê çaxê dîsa bi qerara cenabî serok bû hatine çêkirin. Îro munezema dîsa GCC hatiye vê dekê alîkarî Fir'ê Duhokê tavê Wezareta Navxweyî na cihê spasî û rêzgirtina me hemûkan e. Bi heqîqeta xwe de jî dezgehên me yê vê dê ê kampa Domêzê îdarî emnî em gelek spasiya wan dikin û ev munezematê gotin jî tensîqekî başî bi munezema me ya hizbê re dikin ya Domî. Temîzê re ji bo xatirê ku em tev de alîkariya hevdû bikin tişta kêmasîkeke hebe tiştekî hebe em bi hevdû re wê kêmasiyê em rakin. Mal bi malê vê komalgeha hanê niha bi alîkariya hanê têne belakirin û di kampa Domîz de jî mal bi mal Çend malî tê de me nêzîkî 6140 50 malî tê de heye. Wê li hemûka mal malê wa jî ji duhî ve em wê dê jî bela dikin û li vê dê jî li vê komelgehê îro dora dibî. Careke dikî ez dubare dikim cenabê mudîrê asayîşê, mudîrê kampê, hemû karmendê wayê ku li wê dê jî ne û ew munezema ku îro jî hat dayî me sitmenar bû. Hat bi vê de ew jî wê jî îşraf li vê de kir, ser vî karê hanê dikir. Cihê spasiya me hemû kena. Careke dî em dibêjin miletê Kurd di Rojavayê Kurdistan de me jî rok ji roja me bexîltî me tiştekî nekirine. Zirûfên dinyayê hemû hatine guhertin. Ev alîkariya ku tê teqdîmkirin jî ji miletê me re cihê spasiya miletê me ye, cihê kêfxweşiya me ye ku di va ezma hende vê ezma korona de ku înşallah Îqlîm jî û miletê me jî û miletê dinyayê jî hemû jê bêne parastin û em tev de em ser bikevin em xwedayê ser vê vê nexweşiya heye giran jî bikin. Muhafeza Duhokê jî elhemdulillah wekû îlam jî hate behskirin gelekî baş çêbûye gelekî xweş çêbûye. Em nabêjin serê 100% wê pêk werin hemû tişt lê di qenaatî me de Tişta îmkaniyatê me heye û tişta îmkaniyatê ku dîdara kampê de yan munezematê xeyrî yan xelkê me yê vê devera henê alîkarî kirin bî me fêlî kîfayê. Ya dî jî di biraderê me yê di her qaîdeke de di her deverekî de alîkar bû ji roja ewil de munezema me ya hizbê re bi qiraratê qiyadê re qiraratê qiyada îqlîm re dezgehên emnî îdariyê di kampê de ku xwe di malê xwe de dihiştin. Heqîqeta xwe de ji îltîzamin bi qeraratê henê. Careke dî Tirkiyê em dibêjin em spasiya her yekî dikin ku alîkarîkekî çi biçûk bê çi mezin bê li dê hewelatekî ku deverekî de heyî heqîqeta xwe de jî ev heye gelekî tiştekî. Niha jî bi xwe cem birêz Ednan Remedan berpirsê ragihandina rêxistina Domîs ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Ednan em bi dembaş Ew alîkariyên ku hatine dabeşkirin ji çi pêk dihatin, bi çi rengî hatine dabeşkirin bi ser malbatan de li Kampa Domîz bi ser tevaya xelkê de hatine dabeşkirin, tu kesek malbat gilih û gazindê hebûn yan na? Ser çava hatî biraya û ez spasiya Kenala Arkê dikim ku gelekî guh dê pirsgirêkê me penaberê Kurdê Sûrî û digihêne cihê pêwendîdar em vî karê we gelekî pîroz dikin. Weke hûn zanin niha berpirsê hisa berpirsê Rêxistina Meydomîz Kak Mihemed Emîn Ebas jî li ser vê tiştê diaxivî. Ev alîkariyê ku gihana berî sê roja gihana Kampa Domîz ji Wîzaret El-Hicra ya Muhecirîn ya Iraqê bi Bi tewcîhatê Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Kurdistanê û Wezareta Daxiliyê ya Navxwe gihana Kampa Domîz û hemahengî di nav nav rêxistina me ye Domîz û îdara kampê û îdara asayîşê de çêbû ji bo em karibin bi şiklekî baş û bê zehmetî em bigihêna xelkê xwe li Kampa Domîz. Roja pêşembê hate belavkirin, li qismekî baş hate belavkirin. Dizanî kampeke mezin e, zêdeyî 6400 û tiştek mal aîle tê de ye. Doh jî me li kampa li komelgeha 2004 jî me hate tewzî'kirin, selatê xîzayî bûn, pêwistiyê pêdawistiyê paqijiyê bûn, yê tenduristiyê bûn, şîrê zaroka bû. Ew munezemeke heye dibêjin de GCC ya Almanî bû, ew jî ser tewcîhatê Serokê Hikûmeta Kurdistanê giha penaberê komelgeha 2004. Baş e Kak Ednan, em karin bêjin li tevaya niştecihên kampa Domîs ew alîkarî bi ser malbata de hatine dabeşkirin ku te wenha da xuyakirin de ku jimara bêhtirî 6000 malbat e. Kak ew îro jî tê belavkirin û sibe jî wê ê belavkirin. Dizanê di rojeke di dua de belav nabê wê bi her sê roja mutawasil ê belavkirin heta kesek nemênê mal bi mal devê deriyê wa bi rehetî me weke Partî Demokrat Kurdistanê Sûriya Rêxistina Domîz Me komîteyê xwe yî xwebexş çêkirin li ser tewcîhatê mesûlê me kak Mihemed Emîn Ebas me tirimbêl girtin, me seyare girtin. Mal bi mal em devê derya digerênin ji bo kes zehmetiyê nebînê. Em karin bêjin kak Ednan em karin bêjin ku hûn pabend bûn multezim bûn bi telîmatê tenduristî ve de ji bo rêgirîkirinê li korona jî yanî we ew rênmayî jî de li ber çavê xwe girtibûn ku hûn pabendiyê pê ve bikin. Dê bira ji roja ewilî de, ji roja ku. Na na di dabeşkirinê de, di dabeşkirina alîkariyan de kak Ednan. A di dabeşkirinê de jî hemû karmendê me lepikê wa û maskê wa û hemû vî şiklî û pabend bûn û nedihiştin alem lepikê hevdû. Ji ber wilo jî me xwest em mal mal bigerênin. Ber wexta em cihekî bixesên em bêjin werine wir îstîlam bikin bizanê ê wê bi hezara ê ew hezar jî wextê cum'ê ha çênabê yanî hê me êm ji êşa korona xilas nebûne em ji vayrûsê xilas nebûne divê em hê jî hişyar bin û ez dîsa jî li riya we re banga xwe digihênim xelkê me li Kurdistanê bi şikl am û li cihê me yî penabera li kampa Domîz bila hê jî pabend bin bila hişyar bin ev nexweşî hê xilas nebûwa halat derdikevin li vir û dera jî derdikevin divê em girêdayî biryarê hikûmetê bin û rênmayên wê em bi taybetî em pêk bênin û bi Xwedê weke gotî miletê me baş bû ez şukra wan dikim pabend bû bi rênmaya îltîzam dikir bi şikilekî bi rêjeyeke gelekî bilind û baş. Gelek spas ji bo kak Ednan Ramadan berpirsê ragihandina rêxistina Domîsya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu li gel min bûyî. Temaşevanê jam gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.